حەسەن کاکۆم لەگەڵ بوو لێرە لە ستۆدیۆی ئەنقەرە، بەڵام ئەم ئەوڕۆ گەڕاوەتەوە چووەتەوە دیاربەکر. بەڵام پێم گوت حەسەن لەوێش هەر تۆ پێشکەشی بکە. جا دەچمە دیاربەکر، لەوێ حەسەن کاکۆ لەگەڵمان دەبێ، بڕگەی ڕۆژنامەکانتان پێشکەش دەکا. Silav Cotyar, belê tu li Enqere em li Diyarbekir, bi rastî ev her du bajar jî di siyaseta Tirkiye de xwedî bandor in. Anku mesajê ji Diyarbekir tên dayîn li gor wê Tirkiye jî ji Enqereyê polîtîkayê destnîşan dike hem polîtîkayên xwe yên navxweyî hem jî yên derve. Lê ka em binêrin di rojnameyan de rûpelê yekem yê rojnameya de çi mijar derketine pêş bûye em dest pê bikin. Belê bînerên hêja ji stûdyoya me ya Diyarbekirê em ê rojnameyan pêşkêş bikin. Bi rojnameya Hürriyetê ez ê dest pê bikim. Di rojnameya Hürriyetê de her wiha bi rehberek an ku weke rêbera bikaranîna dengan li vê derê cih dayiye dibêje di heft xalan de hûn ê çawa dengê xwe bidin. Bi vî rengî her wiha tê gotin ku di rojnameyê de dê sibehê 60 milyon û 697 843 dengdêr dê dengê xwe bidin biçin ser sandiqan. Her wiha ev dengdêr dê çawa dengê xwe bidin di heft xalan de rojnameyê destnîşan kiriye. Yek bi yek dibêje ku ew sindoqa ku hûn lê dengê xwe bidin an ku ew dibistan e, ew lokasyon e wê bizanin ew li ku derê ye. Ev e yek. Du, dema ku hûn dengê xwe didin lê binêrin ku li ser wê posolayê xêzek, nîşaneyek, nivîsek tiştek nebit. Ev jî muhim e. Ya ya siyê, dema ku hûn dengê xwe didin, hûn xitmê lê dixin, muhurê lê dixin, baldar bin ku ew muhura we ji wê helqeyê, wê helqeyê dernekeve ji derve. An ku muhura xwe li cihê ku hatiye destnîşankirî li wê derê bidin. Ya çara çi ye? Divê ew zerfa ku hûn wê pusulayê ku we xitma xwe lê dayî hûn têxin nava pusulayê de li wê jî xwedî derkevin an ku di wê kabîna hûn lê dengê xwe bidin li wê derê wê ji bîr nekin. Ya pêncê, xala pêncê, divê ku nasnameya xwe, qerta xwe ya nasnameyê jî di nava wê kabînê de ji bîr nekin. Ev jî hişyariyeke bal muhim e. Xala şeşan çi ye? Xala şeşan ew e, divê ku dema we nasnama xwe anî, we xitma xwe lê da, her wiha, Divê hûn wê lîsteyek heye ku navê we ji wek na hilbijêr tê de cih digire, wê jî îmze bikin, wê jî ji bîr nekin. Xala hefta ya herî muhim jî ber ku ev e, divê bi telefona, bi mobîl telefona hûn nikarin biçin wê kabînê, mobîl telefona li gel xwe nebin nava wê kabînê de. De derbasî nûçeyeke din jî bibim ji heman rojnameyê, rojnameya Hürriyetê. Her wiha Serokkomarê Tirkiyê Erdogan duh êvarê, Beşdarî weşana gelek televîzyona bi hev re bû, li wê derê jî dibêje, piştî wê Muharrem Înce ji namzetiyê fekişiya, Serokkomarê Tirk Erdogan dibêje ez lê geriyam, ew li gel wî her wiha axiviye. Her dîsa got hinek nûçe ji Kiliçdaroglu jî di rojnameya Hürriyetê de cih digirin, dibê ku her wiha ev kompas yanî kemîn ew karê her wiha yê Rûsya ne, nîşaneyê vê yekê hene, Kiliçdaroglu vê yekê her wiha dibêje. Belê, ji rojnameya Hürriyetê ez ê derbasî ya bi navê Kararê bikim, bibim. Ev rojname jî nêzî opozisyonê an ku nêzî muxalefetê her wiha tê tê zanîn, tê naskirin. Manşetê wê, nûçeya wê ya sereke jî bi vî rengî ye, dibê Bayê Enqere. Manşet bi vî rengî ye. Her wiha Hevpeymana Milet li Enqereyê mîtîngekê gelekê bi coş û qerebalix li dar xist û bi wê yekê her wiha keyfa wan hate cih. Lîderan an ku pêşengan gotin ku dê di pazdehê Gulanê de wan soza Tirkiyeyeke nû dane di mijara heq, hiqûq û edaletê de an ku dadweriyê de li ser wan her sê xalan sekinîne û gotine ku ew dê dawiyê li dubendiyê, qedexeyan, bêdadweriyê û kesên ku ne ehlê kar in dema ku têne cihkirin dê dawiyê jî her wiha dê li wa bînin û ew dê dîwarê di navbera dilan de hatine lêkirin dê wan dîwara xira bikin û bi vî rengî ji azadî û destkeftiyan jî gavan paş de naavêjin. Ew dê Tirkiyeyekê bi aram û her wiha ku aşitî serdest e dê Tirkiyeyekê bi wî rengî her wiha dê bînin. Ji aliyê din ve her wiha. Serokkomarê Tirkiye Erdogan gotinê wî jî di rojnameya Kararê de cih digire. Erdogan dibêje wekî ku di şeva 15 Tîrmehê de em dê dîsa li paşeroja xwe an ku li îstikbala xwe xwedî derkevin. Recep Tayyip Erdogan van gotina dibêje. Ev gotinî jî di rojnameya Kararê de her wiha cihê xwe digirin. Ez derbasî rojnameya Sabahê bibim bînêrên hêja. Rojnameya Sabahê jî li Tirkiye li vê derê Rojnameyeke nêzî hikûmetê tê zanîn, nêzî AK Partiyê tê zanîn. Manşetê wê anku nûçeya wê sereke jî ji gotinên. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan hatine bijartin û dibêje ku her wiha Amigo anku yanî destebirayê Bay Bay Kemal Qendîl e û yê ku vîdyoya kaseta ji wî re amade dikin jî FETÖ ye. Serok Erdogan dibêje, Ew Bay Bay Kemalê ku dibêje ez ê Selox rizgar bikim, ez ê Selox xilas bikim, bi Qendîlê re bi rê ve diçe û bi Qendîlê re dibêje Haydê. Her dîsa Erdogan dibêje ku heta ez li ser kar im, her wiha ew dê di vê mijarê de destvala bin dê nekarin, her wiha. Behsa Demîrtaş dike, Selahedîn Demîrtaş dike wî berdin. Her dîsa gotinek ya Erdogan ya balkêş jî hebû. Bi rastî di rojnameya Sabahê de ev gotin jî cihê xwe digire. Erdogan dibêje ji sindoqê yanî ji encamên hilbijartinê çi be bila ew be, hemû encamên ku ji nava sindoqê derkevin ew meşrû ne, ew dê rêzê li vê yekê her wiha bigirin. Di rojnameya Sabahê de jî ev nûçe derketibû pêş. Belê, ji rojnameya Sabahê ez ê derbasî rojnameya bi navê Sözcü bibim. Sözcü wateya vê gotinê peyvdar e. Ev rojname jî li Tirkiye li vê derê wekî rojnameyekê nêzî opozisyonê, nêzî muxalefetê tê zanîn û dibêje ku behsa mîtînga aliyê muxalefetê ya duh li Enqere dike. Dibê ku ev tiştekê tînî bîra me ji Samsun bo Enqere. Her wiha Hevpeymana Milet mîtînga xwe ya dawî li qada Tandogan ya Enqereyê li dar xist. Ew qad jî dibêje tijî bû. Namzed anku kandîdê yê sêzdemîn yê bû Serokkomariyê Kiliçdaroglu dema ku Atatürk ji Samsunê her wiha meşa rizgariyê dabû destpêkirin û dûvre li Samsunê axivî bû, dibêje Kiliçdaroglu jî ewil li Samsunê axivî, dûvre hate Enqere li wê derê jî di mîtîngê de her wiha axivî û dibê coş li wê derê jî her wiha mezin bîn. Di rojnameya Sözcüyê de xala balkêş yek jî ew e ku hem Kiliçdaroglu hem jî Ekrem Îmamoglu her du jî her wiha bi êlekê zirxepoş anku zirxpoş Derketin ser dikê û axivîn. Li gorî ragihandina aliyên derdorê wa gotin ku ewan îstixbaratek girtiye ji ber ku tedbîrê bigirin bo tedbîrê her du kes bi êlekên zixpoş derketin ser dikê û her wiha gotarê xwe bi wî rengî her pêşkêş kirin li ku derê li Enqere. Derbasî rojnameya Yenî Şafakê bibim, ev rojname jî rojnameyeke nêzîkî hikûmetê anku nêzîkî AK Partiyê tê zanîn, dibêje ku 21 sal e Erdogan bi ser dikeve, ew kaosê anku aloziya dertêxin, vê carê rêzê li sindoqan bigirin anku behsa hilbijartinê dikin, rêzê li hilbijartinê bigirin. Serokkomar Erdogan û AK Partî di sala 2002, 2007, 2011, 2015 û 2018 jî ji hilbijartinan ser ket anku zafer bi dest xist, serkeftinek bi dest xist. Dûvre jî her wiha aliyên ku encamên hilbijartinan nas nekirin, Erdogan û AK Partiyê di heman demê de bi wan re jî têkoşiyan. Car cara hêzên serbazên Tirkiye, car cara Bi wesayetên di darazê de û her wiha car cara FETÖ û pkk jî dibêje ketine dewreyê de yanî mudaxale kirin û car cara jî hate xwestin ku AK Partî bête girtin û hewlên derbeyê çêbû. Her wiha bûyerên terorî dibêje li van dera zêde bûn, li kuçe û kolanan îsyan anku serhildan çêbûn û bi awayekê jî her wiha bûyerên aborî anku êrişên bi awayeke aborî hatin kirin. Ji ber vê yekê rojname dibêje vê carê rêzê li encamên sindoqa bigirin di rojnameya Yenî Şafakê de. Belê Suleyman Soylu gotina wî jî di vê rojnameyê de cih digire dibêje çi dibêje dibê Amerîka mudaxale dike behsa wan bûyerên rojên derbas bûyî bi taybetî li ser Muharrem Înce. Ez ê derbasî rojnameya Cumhuriyetê bibim, ev rojname jî her nêzî hikûmet nêzî opozisyonê tê zanîn. Gotinên Kiliçdaroglu li seranserê rojnameyê cih digre dibe ku Kiliçdaroglu dibe baweriya me bi miletê min heye. Kiliçdaroglu van peyaman, van mesaja dide di rojnameya Cumhuriyetê de jî ev nûçe derketiye pêş û her wiha Dibê bi sedhezaran kes li qadê kom bibûn, li Enqere kom bibûn û bi wî rengî her wiha wan jî peyamê xwe dane Kiliçdaroglu. Belê rojnama dawî jî ev bû, rojnama bi navê Cumhuriyet bû. Yanî hêdî derdorê 13 saetan mane ji bo ku xelk biçe ser sindoqa û dengê xwe bide û sibehê saet heştê pê de hem li Bakurê Kurdistanê hem jî li seranserê Tirkiye xelk dê dengê xwe bide ji saet heştê. Heta saet 5 ev prose dê berdewam bike û bang û alî hemû alî bang dikin, daxwaz dikin ku di nava aramî, aştî û huzûrê de ev hilbijartin jî bi dawî bibe. Cotyar.